Em heval zanîn îro semînera me bi wesîleya çarê Nîsanê ye. Roja rojbûna Serok Apo ye. Çarê Nîsanê weke roja vejînê, roja jinûbûnê ji bo tevahî civaka Rojhilata Navîn, Şerqil Ewset û tevahî pêkhatê ku tê de jiyan dikin tê pênasekirin. Derketina Serokatî bi hatina felsefeya wî ji bo tevahî Rojhilata Navîn yanî ji bo tevahî pêkhateya. Ji tebîeta wê bigire, ji cografiya wê bigire, ji iqtisada wê bigire, ji mikewînatê wê bigire, ji çandên wê bigire, ji zimanê wê bigire, ji bo hemiya ji bo weke mîladekî nû. Hema îro tu li Şengalê dineri, tu li em bêjin tu li Êzdiya dineri, li her derê dinyayê îro ji bo azadiya xwe, ji bo mafê xwe, ji bo heqê xwe diqîre. Ban dike, telba mafê xwe dike. Em li vê derê weke xelkê Şingalê, miletê Şingalê fermana talî ko serê me rabû. Mesela berî fermana talî rabe, serokatî ji bo me rastî jî berê tehzîrat da. Got, Mikewînê Êzdî, gelê Şingalê di xeteriyekî pir mezin de ye. Miletê Şingalê di xeteriyê de ye, teqîna Sîbayê û Til Izêr re jî ev tişt got. Yanî ji bo me gelek ew kir. Ê niha bi hatina fikir û felsefeya serokatî, ji xwe fikirê serokatî çawa îro em dibêjin em weke Êzdî li beramberî dewletê ne, baweriya me ne di xizmeta dewletê de ye, Fikr û felsefeya serokatî jî ne di xizmeta dewletê de ye. Bil'ekis dijî wê ye, li beramberî wê ye yanî. Serokatî dibêje gelek netew, gelek bawerî, gelek çand, gelek ziman, her yek heger di Şengalê de 20 bawerî hebe, heqê her baweriyekê heye ku bi zimanê xwe, bi çanda xwe, bi baweriya xwe, bi ewa xwe jiyan bike. Ê dewlet çi dibêje? Dewlet jî dibêje na, yek ziman, yek çand, yek bawerî, Yek yek reng ya ji xêncî yek rengî rengekî din nayê qebûlkirin. Ev hemî em bêjin bi hatina serokatî, bi hatina fikrê wî, bi mîlada wî re ji bo tevahî Rojhilata Navîn mîladekî nû bû. Serokatî ti carî civaka Êzidî ji hevdîtinên xwe, ji nerînên xwe, ji perspektîvên xwe, ji ewa xwe bêpar nehiştine. Her tim em bêjin civak girîngiyekî mezin dide civaka Êzdî. Herî talî em bêjin hevdîtin bi serokatî re hate çêkirin. 2024an de taliya 2024 hevdîtin hat çêkirin miletê Rojhilata Navîn taybet Şengal yek ji wan herêma bû taybet dayikên Êzdî ê herî kêfxweş bûn bi van hevdîtina. Em weke civaka Şengalê herî zêde aliyê manewî em bêjin aliyê ruhî ji hevdîtinê li Îmralî hêz girt, moral girt, qewet girt. Weke dibêje piştepalekî xwe yê bi xurttir dît civaka Êzdî bû. Îro roj em weke civaka Êzdî bi rastî jî em ne bê şens in. Em xwedî şensekî ew qasî mezin in ku îro serokekî, rêberekî netewî ji bo qediya me pirsgirêkeke esasî ye ji bo li ba wî ji bo çareserkirinê ye. Em ê belê îro em li gundê Duhla hadir bûne ji ber ku semînereke ji berê çarî Nîsanê û nama wî ji me re hate xwendîn yanî ev şiûrekî gelekî xweş e. Em gelek pê kêfxweş dibin. Belê bi rastiyê tiştekî gelekî xweş e yanî ji dinyayê hemû kê însanekî wisa pişta van be jinê re gelek e. Yanî em gelek pê kêfxweş di ser bilind in vî tiştî. Daxwazê me ew e li çarî Nîsanê çend mesela ev Şingal hemû de hemû bêna baxçe serokatî rojbûna wî pîroz kin.